Ji nûçeyên muzîka kurdî jî raperê kurd Hekîm Ertêş nûtirîn albûma xwe bi navê Derfet li ser 38 marketên onlaynên cîhanê belav dike û difiroşe. Hunermendê kurd û raper Hekîm Ertêş derbareyê evê albûma xwe bi Tora Medya Rûdawê re ragihand, dema pênc mehên derbasbû de ew mijîlê amadekariyên vê albûmê bûyne ku ev albûme ji şeş trakan pêk dêt. Hemû awazên evê albûmê stranbêjî bi xwe danîne û digel grûpa Pînûs li bajarê Soran ev albûm hatiye tomarkirin. Hekîm ji tora medya Rûdawê jî behs jî kir ku ev berheme weke albûmeka rapa kurdî niha li 38 marketên cîhanê bi dest dikeve. Mîna marketa iTunes, Spotify, Apple Music, Amazon, Deezer, herwisa Google Play û Shazam û YouTube Music hîn dikarin bi rêya online ev ê albûmanê bi dest bîne. Herwisa Hekîm di sala 2008ê bi harîkariya Reşat Raper du dest bi stranin rapê gotiye. Heya ku niha zêdetirî sîh berhemên singil evî hunermendî hene. Gel wê yekê jî de sê vîdyo klîp ji bo stranên xwe yên singil belav kirîne.